Memo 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 Hevalê me ye Memo Memo ji diya xwe Memo ji bavê xwe Memo ji xwişka xwe Memo ji birê xwe hez dike Memo ji me jî hez dike Em jî ji Memo hez dike. Memo û Berf. Çawa baş e xweşa te diçe? Hoppa! Babo çiqas xweş bû ne wisa? Ew! Ee, bavo wer vir binêr. Oh, çi şopeke ecêb e. Ew hemî pir tenik in. Qesê lingê çivîkek biçûk tenik e. Erê çopên çivîkan e û ew qas û çivîk jî di vir re derbas bûye. Waax! Gelo ev çi ne? Hmm, ne wekî yên din in. Ev pir gilover in. Di pêşiya wê de şiklên tûjik hene. Ew neynûk in. Erê, gelo çi taybetiyên lingên gilover û biçûk hene? Neynik û tûjik? Pişik. Aha. Binêr bavo şopên pişîkên dor yê çîçikê ne. Erê lê li hiş. Divê ew pir dûr neçûbin. Em biçin binêrin. Herin! Çivîka aziz nekin! Herin! Ê çivîka biçûk netirse. Pişîk çû, ez ê Memo. Çivîka hejara biçûk ev pir dicem de. Lema nikare bifire. Baş e Memo, te wî xelas kir. Çima hûn vê qurdêlê nadinê? Divê ev jî nû wê bi hez bibe. Spas dayê. Ey, çi xweşik e. Û niha dema firavînê ye. Qedra te çivîk. Tu ji bo çivîka piçûk fikara dikî Memo? Ê ma ji hewldanên pisîkê hene ji bo girtina çivîkê dîsa. Tu dizanî Memo, rişwa çivîka niha baştir e. Heke pisîk we aciz bike ew dikarê bifirê. Û heke ew dîsa bicemidî wê çê bi û hemû çivîkên din jî di xeteriyê de ne dadê. Ê, nêrînek min heye. Werin. Ne xirab e. Baş e lê te deriyek çênekiriye. Baş e. Tu çima yekê çênake Memo? Li ser pîna çivîkê deriyekê xêz bike. Li vir pir baş e. Û niha derî veke. Niha ji bo çivîka biçûk xaniyek ma yê xweş heye. Çi xaniyekê xweş e. Hûn bi xwe hatine mala xwe ya nû li pişîkê binêrin. Ez bawer dikim wan pir jî hez kir. Bi xatira we çivîk nû. Em biçin malê, cihan tarî dibe. Şev baş çivîka min a biçûk.